Slava varlo temaşavan heja çahu deme ve hoş be hevidarım revşava baş bed ve şana xuda eme bahsa yekitiya Kurdan u taybet şey bahsa mesaj peyama rebere gele Kurda Brez Abdullahi Calan bu yekitiya gele Kurd hun zanen do iro yani 6 ve 7 Haziran 24 min kongreya netevi kongreya keneke ya kongre netevi Kurdistan'e bek hat u ve kongreda nuneren gelek saziyan çar ali Kurdistan'e jderbay volat jderbay Kurdistan'e nuneren saziyan nunere rehstina rewşenbir lwedre derdora 400 delegate amade bun û ji bo yekîtiya gelê Kurd peyamên gelek giring dan bêguman gelek tê nîqaş kirin meşî berê di weşanê xwe de nîqaş kir di demek wiha da di ser demek wiha da yekîtiya gelê Kurd pir giring ye ev peyva pir giring e jî pir tê bikaranîn lê ji her demê giringtir e yanê di demek wiha da eger Kurd vê carê ji yekîtiya xwe ya siyasî pêk neynin û vê yekîtiya xwe ya siyasî û demokratîk nekin saziyek wê demê dibe ku gelê Kurd ev firsetê ku hene ji winda bike çend roj berê serokê yenekê Birêz Bafil Dalabanî bangek kir û di vê bangê de got em 5 milyon Kurdin eger pêşeng rêberê Kurdan lîderên Kurdan werin cem hevdû em kî dikare pêşê me bikirin peyamek rast bû û piştî vê yekê jî piştî vê banga Birêz Bafil Dalabanî komîteyek karê derve a kecekê jî peyamek weşand û go em bersîv em tevlî peyama Birêz Bafil Dalabanî dibin û ji bo yekîtiya gelê Kurd em amade ne tiştekirê ser melê me em bikin niha di aliyên siyasî yên sereke yên mezin yani tevgera apocî û dîsa yeneke peyama xwe helwesta xwe nîşan dan niha jî çav rê li rê ye ku pêdeke jî Birêz Mesûd Barzanî jî ji bo vî tiştî tiştek bêje eger pêdeke jî bi awayek eşkere derkeve bêjê em ji bo yekîtiya gelê Kurd amade ne tiştekirê ser melê me em bikin wê demê ez bawerim ku partiyên din partî û rêxistinên din ên li çar aliyê Kurdistanê jî ew ê tevlî vê pêvajoyê bibin û divê tiştekî wiha bibe hetanî ha eger ku pêdeke vê naxwaze jî ya jî nikarê lazim e ku derkeve vî tiştî jî bêje em hêvîdarin ku di vê mijarê de ew jî helwesta xwe nîşan bidin îca niha bi münasebeta kongreya kenekê 24 kongreya kenekê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullahi Calan jî peyamek şand û di vir da rêberê gelê Kurd Birêz Abdullahi Calan bahsa yekîtiya yani giringiyê yekîtiyê dike û yekîtî divê çawa pêk were di nava Kurda da pêkanîna yekîtiya demokratîk divê bi gelê din re jî yani Kurd pêşî di nava xwe de yekîtiyê pêk bînin û piştre jî bi gelên ku buwan re jiyan dikin yani bi Tirkan re Arab Fars re Acemer re bi gelên rojhilata navê re divê têkiliyek çawa deyînin derbarê vê mijarê de peyamên gelek giring de niha Birêz Abdullahi Calan divê gelê Kurd îro di qonehek pir giring û dîrokî de derbas dibe Kurdên ku bi sed salan rûbirûyê polîtîkayên înkar tunekirin parçekirin û bê statûbûnê hatin hîştin bi berdelên mezin vîna xwe ya azadiyê parastin şiyana xwe ya siyasî pêşxistin û bûn yek ji dînamîkên civakî ên herî girîk ên rojhilata navîn êdî ne pêkane ku mirov qala hevkêşiyeka rojhilata navîn bike ku tê de Kurd neyên hesibandin û vîna wan tune bêzanîn yani çi yani gelê Kurd di serdema borî da li rojhilata navîn tune hatin hesibandin lê berxwedan berdelê giran dan niha hêzeka mezin a siyasînan rojhilata navîn û bêyê Kurdan êdî rojhilateka navîn a nû nikare were dîzayînkirin nemimkin e vîya dibêje û berdewama peyama xwe de divê ev rastî ji bo Kurda berpirsiyariyê nû jî tîne yani tamam rewş wiha ne lê êdî her tişt tamam nîne yani divê Kurd jî yani bi zanebûn tevê bikirin berpirsiyariyê xwe pêk bînin ev berpirsiyarî çi ne Birêz Calan wiha dibêje berî her tiştî pêşxistina çanda diyalog guftugû û xebata hevpar di navbera Kurdan da erkekî dîrokî ye yekîtiya netewî ya Kurdan ne armanca ku tenê tevgerek partiyek an jî aliyekî siyasî bi tena serê xwe pêk bîne ev yekîtî dikare bi keda hevpar a hemû hêzên siyasî rewşenbîr jin ciwan û dînamîkên civakî yên Kurda ava bibe yani çi yani ev karê partiyekê karê rêxistinekê karê beşekê civakê nîne karê me hemiya ne karê hemî rêxistina ne hemî partiya ne û di vî warî de eger ku herkes berpirsiyariyê xwe pêk bîne wê demê yekîtiyek dikare pêk were lê yekîtiyek çawa Birêz Calan divê yekîtiyek demokratîk yekîtiyek demokratîk a navbera Kurdan ne pejrandiran cudahiya ne berova jî vê gihîştina cudahiya ne li ser zemîneka demokratîk yani ev nayê mane ku dema me got yekîtî herkes dev ji fikr û ramanê xwe xebatên xwe yê cuda bertin na
برواجی تشتین فکر رنگ مزنتر ببین لیل سر زمینه که دموکراتیک ورن جمع هفتود بردوام ده و هاد بشه دوی آرمانچ نه یک دنگیه یعنی آرمانچ پر دنگیه آرمانچ اوه که مروف دمجاری نتویین هفپار ده وینه که هفپار نشان بده یعنی باشه برای همی پارتی لسر فکر و رامان خود ایدئولوژی و خبات خود بکن لی لسر مجاری نتوی ده ببین خودی همان هلوست کنسنسوسک ویزیونک نتوی هبه او دبیشه پیش خستنه هلوسته که هفپار دمجاری سرکه یین که برشوندین گلی مدنه ریندانا بکارانینا کردان آل دجی هف و پاراستنا دستکتین نتوی و حشمندیه که هفپار دوید ناف پرنسیب بنگهین این یکیتی ده هبن یعنی تمام بیان یکیتی هبه لی یکیتی سر کیشان پرنسیب هبه ev yekîtî lazim e ku ser parastina berjewendiyên netewî bê ev yekîtî divê li ser prensîba ku Kurd nêne dijî hebû yani dijî hebû şer nekin yani koke hebdû nekolin ser vê prensîbê vê ev yekîtî divê li ser prensîbên ku hebdû naz bikin pêk werê ev yekîtî divê li ser prensîbên parastina destkeftiyê ku heta niha Kurdan bi dest xistine li ser wan pêk werê û birêz û canan ha dawand ki divê ji ber vê yekê پێشخستنەکە پێواژوەیەکە بەرفرە ئا دیالۆگ و مزاکەرەیە di navbera Kurdan de xwedî giringiyek mezin e rêya derbaskirina xeyîdandin û feqetinên borî neşere axaftin nîqaşkirin û dîtina çareseriyên hevpar e fikrên kongreyeka netewî ya demokratîk jî divê wekî îfadeya saziya vê yekê hewceyî pê heye yani vir de Birêz Abdullah Öcalan awayekî eşkere bi zimanekî zelal divê jê yani Kürt lazım e pêvajoyekî diyalog di navbera xwe de jî pêş bixin niha di navbera Kurdan û dewleta Tirk de pêvajoyek heye niha di navbera dewleta Kurdan dewleta Sûrî û Kurdan pêvajoyek heye li Iraqê rewş wisa li Îranê rewş çêwê çi vê lê mademkî Kurd bi hêzên din re diyalog de dînin lazim e ku hevdû re jî diyalog dînin peyamekî pir eşkere ye û tiştên ku berê bûne yani pirsgirêkên berê xeyîtandinên berê pevçûnên berê jî divê belki ne iş birkirin le ev ne sedema pevçûnên nû ev divê ve sedema axaftin nîqaşkirin û çareseriyekî yani her çi divê bila bibe lazim e ku Kurd aliyên Kurda werin cem hevdû gudarî bikin hevdû re rêz bigirin û li ser prensîbên netewî bigîjin hin mijara û bêguman saziyeka vî hebe saziya vî çi ye kongreya netewî ye û Birêz Abdullah Öcalan dibêje li gel vê yekê pêşeroja gelê Kurd tenê bi yekîtiya netewî ve girêdayî nîne yani Kurd yekîtiya xwe pêk bîne jî ev Kurda xelas nake Pêşî divê yekîtiya xwe pêk bînin rast e lê di heman demê de divê jê di têgihiştina civaka demokratîk ve jî girêdayî ye yani yekîtiyeke demokratîk ve yani nêrîna civaka demokratîk divê esas were girtin û dîsa mijareka din ew e ku yani gelê Kurd yekîtiya xwe pêk bîne yekîtiya demokratîk lê têkiliyeke demokratîk bi gelê din re jî pêk bîne li darbixê yani îro eger em bijin Sûriyê aramî tune be ev bê aramî bûn ew ê bandorê li ser Kurda jî bike Tirkiye hema tişt li rojhilata navîn heman tişt yani em nikarin xwe ji gelê dir jî xwe bikin lê em çiqas nav xwe de yekîtiya xwe pêş bixin em dikarin wara jî têkiliyek baştir û demokratîk pêk bînin hinek hene mesela divê çijme Tirka çijme Ereba çi çawa çijme yani em di heman kolanê dijîn em li heman taxê dijîn em li heman bajarê dijîn haku em dev ji derdê xwe berdin em dev ji berjewendiyê xwe berdin her bêjin em ê we xelas bikin na mesele ne we mesele ew e ku divê em bizanvin em li heman coğrafyayê dijîn û qedera me di gelek mijaran de hevdû alaqedar dike pêşiyê divê em yekîtiya nava xwe pêk bînin û pişta jî ji bo ku em pêşeroja gelê xwe bixin bin ewlehiyê bi wan gelan re jî divê em diyalogek rast deynin eger ku em yekîtiya xort nekin em nikarin wara jî têkiliyek xort diyalogek xort deynin peyama Birêz Abdullah Öcalan divê mijarê de pir zelal e û dibêje tişta ku îro pêdiviya me pê heye rohê yekîtiya netewî ya bi hêz di navbera Kurdan de piştevaniya demokratîk bi gelên rojhilata navîn re û dîtineke hevpar a paşerojê ye ku li ser bingeha azadiyê ava bibe û ji ber vê yekê mezinkirina lêgerina Kurdan a ji bo yekîtiya demokratîk parastina destkeftiyê netewî û bihêzkirina nirxên civaka demokratîk berpirsyariya me hemiyan a hevpar e bi van hest û ramanan divê ez civîna kevekê careke din silav dikim û hêvî dikim ku nîqaş û encamên ku tê de derdikevin holê xizmeta yekîtî azadî û pêşeroja demokratîk a gelê me bikin peyamek bi vî rengî şand bêguman divê ku şopand vê lê ev peyam divê di navbera civaka Kurd da di çiragihandinê da her wiha di navbera platformên siyasî yên Kurdan da ji were nîqaşkirin yani divê herkes helwesta xwe nîşan bide
ام یکیتیک چاو دخوازن راستیج ام یکیتی دخوازن ناخوازن وش بو ویتش دیجم چلکن هر علی سیاسی هر کسی که خودی برپرسیارن دوید و مجال دا فکر و رامان خو اشکره بکن پیاما برز عبدالله جلان فکر و رامان برز عبدالله جلان دوید مجال دا کرد و کرمانجی اون مخواست فی ابوار پار بکن بمن خیر و خوشی دا دمش